ناوێتی چی؟ ناوێم باوەرە. ناوێتە باوەرە. ئەرێ باوەرە. هون ئەز هون کوردن. ئەو کوردن. Ez tu ew. Ez tu ew. Ew. Ez tu ew. Ew. He. Kuru çiğ ya. Azat. Çi حالك؟ شو حالك يا شو تدبج؟ Çi halê min e? Ew dibêjî. Ez tu ew. بلي Ew gotmuş kuşka berderiye çiğ çi دين bu. بويا دين بويا Ez Tu tu ez ew. بلي ew. Em hun شو حالي بي؟ ew. Ha, Bêje. bawerê pirzana. شر Ez بش şiyar beş xewkuro. لبس Ha. Ez yani ki عزات azat. بلي Akıl kem he. Tu Ez yani bawer. بلي Ew binêre ew Tu yani رشدا rojda. başa çi bu ye? Ha. Kuru ez Tu azadım. azad yeri. تو إيري. أزادي بلي Tu ki باورة baweri. Ew binêre. Ew kiye Ki rojda ye. başa. Êrî. توكي Ha navê min azad e. Navet azade. Çi bu ye? Navê te çi ye? Çi ye? Bawer e. بسبسة نخونا في من رشدايا Navê wê rojda ye. Kurun. Em yani em her sê em çi ne? كردن. بلي Ne bağırım ne? Saç bêje. Ez tu ew em hun ew. Ez أز tu ew em hun ew. Asman teyr baran Kurutun nefir av. Kapısı. نبا شيرو Ez Ne başa? tu Ez de tırsın. ew كم دفجة برد em hun ew. Ez tu ew. Cara pencemine tutu bezi kuru. Çipkim he. Besa, Ez tu ev. Çi bu ye? Dikkat tu bêje. Ez tu ev. برافو برافو Hun ana. Bijî ji wera. Hêdî çawan baş fêr bûn. يا أز كردم أها. تو كردي أو كردا Ev ne kurdu? بلي كردا Belli. تو كردي Erê ez Kurdim. جتا باور ناكي باور Bawer nakî keyfa wî ye. Ev çi ye? Ew Kurd e. Ez çi mi? Tu Kurdî, Em çi ne? em Kurdin. بلي Rast e. Bijî ji Hûn Kurdin wera. ya. Bijî. Tedît ne zehmet bû? Pır bir zahmet. بر حسانة Baş e. Havamın çu. Paşva naye. Vay. Müsaade ye. دي سنة بلي. دام ذكي Hava fer hûn fêr bûn. باش أزهر Hûn مدرسة dikarin bişin. Belê. ده هذا بخاطري Her ما her. Havamın te. Ev. Vay. Tijî bez ji xewêra başî.
Kuru berda karimne özesi beherim serkari ha xavamın tebo. Niha jî em ê cînavan fêr bibin. Cinav. Sebze. Na, ne sebze. Meyve. Cînav, ne meyve jî. İçiye. Cînav. Cînav yani ez, tu, ew, em, hun, Ha, Ew. jinav. Kuru ne cinav? Cînav. Ji bo çi? Jinav. Ji bo çi em ji wan re dibêjin cînav hûn dizanin? Belê. Nav. Ji ber ku Jinav. mesela navê te azad e. Navê wî yazad. Navê te jî bawer e. Bavere. Lê ez dibêjim tu Kurdî. Gava ku ez bi te re dipeyivim. Ez nabêjim bawer Kurd e. Gava ku ez bi te re dipeyivim, ez dibêjim tu Kurdî. Yani tu dikeve şûna bawer. Ew peyvên ku dikevin şûna navan, em ji wan re dibêjin cînav. Yani cihê navan digirin. Tamam. Te fam kir? Ja tu dikarî cînavên Kurdî yek bi yek bibêjî. He. Ka Dikarî. bibêje? Ez, tu, ev. Bese. Yedik Na. tu beje. Ev kesên yek hejmar bûn. Hûn. Ew. Du grup hene, kesên yek hejmar, kesên pir hejmar. Ha. Ji bo kesên yek hejmar em dibêjin ez, tu, ew û ji bo kesên pir hejmar jî em dibêjin em, hûn, Ev. ew. Başe. Ez. Tu. Ew. Hav. Ez. Tu. Ew. Ev. Ez. Tu. Ew. Ev. He. Kuru çiğ ya. Azad. Çi. Çi halet? Çi halet ev çi şat Çi dibêjin? halê min e? Ev di beji. Ez. Tu. Ew. Belê. Ev got mu got. Kuşka berderi çiğ çiğ Din buya, din buya. Ez. Tu. Tu. Ez. Ew. Belê. Ev. Em. Hûn. Çi halê wî? Ew. Ha. Ha beje. Bawerê pirzana. Şer Ez. başa. Şiyar baş xewkuro. Lê behs. Ha. Ez. Yani ki Azad. azat. Belê. Akıl kem he. Tu. Ez. Yani bawer. Belê. Ew. Binêre. Ew. Ew. Tu. Yani Rojda. rojda. E başe çi bu ye? Ha. Kuru ez. Tu. Azadım. Azad yeri. Tu Eri. azadî. Belê. Tu. Ki. Bawera. Baweri. Ew. Binêre. Ew. Kiye. Çi. Rojdaye. E başe. Heri. Tu kî? Ha. Navê min Azade. Navete azade. E çi bu ye? Navê te çi ye? Çi ye? Bawerê. Ê bisa bisa. Naxwe navê min Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Kurum. Em yani em her sê em çi ne? Kurdin. Kurdin. Belê. Ne bavarım ne? Saç beje. Ez. Tu. Ew. Em.
Hun. Ew. Ez. Ez. Tu. Ew. Em. Hun. Ew. Asman. Teyr. Baran. Kurtu Nefel. Av. Kabisa. Ne başa İro. Ez. Ne başı? Tu. Ez de tırsın. Ew. Tkam dev jebirdi. Em. Hun. Ew. Ez. Tu. Ew. Cara pencemine tutu beci kuru. Çipkim he. Besa, Ez tu ev. Çi bu ye? Dikkat tu beje. Ez tu ev. Bravo, bravo. Hun. Ana. Beji jwara. Em. Ne çaon baş ferbun? Ya ez Kurdim, Aha. tu Kurdi, ev Kurda. Ev ne kurdu? Belli Kurda. Belli. Tu Kurdi. Eri ez kurdum. Jite bavar naki bavar. Bavar naki keyfaviye. Ev çi? Ev kurde. Ez çi mi? Tu kurdi. Em çi ne? Em kurdun. Belli. Rast e? Beji Kurdun jwara. ya. Beji. Tedit ne zahmet bu? Pır bir zahmet. Pir Hasana. Başa. Havamın çu. Paş fanay. Vay. Müsaade ye. Disa Belli. devam diki. Hava fer. Un ferbun. Baş ez herim Un desta. dikarin bişin. Bele. De hadi bxatri Her wa. her. Havamın te. Ev. Vay vay. Tiji bez xavera başi. Kuro berde karimne özesi be herim serkari xa havamın te bu. لو تكات خونا مجلو ايش Beraber. Diher. شو حالي يا Her. ازهر مجم Her beyde az bukhinim her. والله ما هم يقرا خرب قاويش خرا لسه كان بريزن بريمي Kurdi dizani. Ersan. Mane kurdi hebuname. Mani ne ya?